Çiqasî guftûgo hate kirin ku tenê du saet tenê bê dan ji bo pêkhateyên Kurd tenê nehat qebûlkirin. Ji xwe ji binî di danûstendin jî li ser nehat kirin û nehat imzekirin. Li gorî wê ew mersûma reqema hejmara 13 derket. Tê de jî mafê Kurda bê da li bajarê wan. Lê dîsa jî ew hikûmeta demkî ya Şamê ew baweriya dawî jî nayê dayîn rastî. Heger tiştekî wilo nekeve wek gelê Kurd mafê wan nekeve destûrê de bê çawa bi giştînameyekê hat wê karib giştînameyekê rajê jî ji ber ku amintî jî tune ye. Ji bo wilo ji xwe guftogo hîn berdewam e. Do jî civîna wan bû îro jî civîn e. Tê de jî hevalê me ku li ser vî karî disekinin kar û xebat. Ji xwe civîn jî berî wê hatibû çêkirin. Tê de nîqaş ser rê û rêbaz ku em ser branşê xwe yê kurdî qet danakevin. Branşê me yê kurdî wê wek xwe bimîne. Ji xwe dema ev axaftin tê kirin û îtîrafeke wek hikûmeta Sûrî bê kirin li ser Kurda. Li vir nîqaşek tenê hatî kirin hûn ê branşê kurdî bidin wan piştre yek di ji van xwendekara xwestin li herêmên Şamê wan bixwînin wê çawa bikin ji ber ku erebî nizanin. Ema em me haziriya vê jî kirî em yanî mînak em karin saetên erebî zêde bikin ji xwe berê hene lê em karin zêde bikin ji bo xurtkirina wan xwendekara di kurdî di erebî de jî ne ji bo kesekî madem zimanek heye bera her kes fêrî hemû zimanê cîhanê bibe. Yanî wek berdekdayîn ev jî hatiye nîqaşkirin ku em karin saetên zimanê erebî zêde bikin û xwendekarê xwe bêtir fêrî erebî bikin ji ber ku em di dewletek Sûrî de divê em erebî zanibin zimanekî bingehîn em bêjin nebêjin divê em fêr bibin. Ser wî esasî nîqaş hatî kirin lê a nîqaşa herî sereke divê ku ne di giştînameyekê de mafê me bê dayîn divê ku wek gelê Kurd mafê me têkev destûra Sûrî wek hemû pêkhateyên ku li Sûrî jiyan dikin em jî pêkhateyeke bingehîn li Sûrî jiyan dikin divê mafê me were parastin.